Ji berê ku em dest bi nirxandinên xwe bikin, em tevayî şehîdên doza azadiya Kurdistanê bi minnetdarî bi bîr tênin. Wekî we jî da diyarkirin, dema ku rastî jî em li dîrokê dinêrî, taybetî di kesayetiya dijminê me de em her tim dibînin yanî li ser gelê Kurdistanê komkujiyên pir hovane daye meşandin. Li beramberî wêne jî mirov dikare bêje wekî gelê Kurd jî ji destpêka dîrokê heta roja me îro dema ku em lê dinêrî her tim dijmina çavê xwe daye erdnîgoriyê Kurdistanê çavê xwe daye hemû berhemên bi naxûn ser erd ên Kurdistanê. Bi taybetî jî mirov dikare bêje weke gelê Kurd em gelek caran di qirkirina re an jî di komkujiyên pir cuda re rûberû mayî. Feqet li beramberî dijmin di asta tekoşînê de di asta berxwedanê de meşandina astekî bilind e mirov dikare bêje heta roja me îro jî me hebûna xwe di aliyê çandî de, di aliyê ziman de, di aliyê nasname de, di aliyê netewî de me kariye em bidî berdewam kirin. Feqet dema ku em temaşe bikin taybetî di salên komkujiyên ku li gelê Zîlan li Dêrsimê hatî kirin, komkujiya Agirî yanî ev wane hemî mirov dikare bi rêzê ve destnîşan bike te weke komkujî Helepçe, komkujiya Roboskî, komkujiyên herî dawî li Parîsê pêk hatî. Bi taybetî jî di salvegera nêzîkbûyîna yanî demhatina salvegera şehadeta Hava Sarawan de mirov dikare bêje şehadeta Aval Evîn wan jî qirkirinekê, reşkujiyekê bi vî awayî dayîna meşandin. Mirov dikare bêje tenê di çerçeva komploya navnetewî ya ku li beramberî Rêbertiya me hatî meşandin salên notî heta roja me îro bi rê û rêbazên cuda mirov dikare bêje ev komplo an ev tecrîd li ser gelê Kurd li ser pêşengên gelê Kurd têne meşandin. Bi taybetî jî eger em îro dîsa li seranserî Kurdistanê û dervê Kurdistanê dinêrîn taybetî jî dijminê me weke jina Kurd weke pêşeng û gelê Kurd jinan zêdetir dike hedef. Mirov dikare bêje di asta pêşengtiya hem jina Kurd de hem jî di asta pêşengtiya gelê Kurd de erk û berpirsiyartiyên ku îro jina Kurd pêk tîne, rol û misyona ku îro li seranserî cîhanê di pêşengtiya jina Kurd de tê meşandin, taybetî dijmin di ferqa zanabîna vê nede û ji bo ku bikaribe ti astengî li pêşiya xweseriyekê netewa demokratîk bigire. Ji bo nehêle şênber bibe, ji bo nehêle jiyanî bibe, çi ji destê wan tê pêk tênin. Taybetî jî dema ku em temaşe dikin yanî qirkirina fîzîkî yan jî di aliyê kuştin de, di aliyê dagirkirin de an jî di aliyê asîmîlasyona ku ser gelê Kurd didin meşandin de taybetî jî mirov dikare bêje hem yanî şereke sor hem jî şereke spî li beramberî gelê Kurd an jî netewa Kurd heta roja me îro doyîne berdewamkirin û hîna jî Bi rê û rêbazên cuda dibe ku gelek cura em bibêjin bi awayeke topyekûn êrîş nakin kî vêna jî dikin li Rojavayê Kurdistanê bi awayeke topyekûn êrîşî serê xwe Rojava tê kirin Başûrê Kurdistanê her wisa. Feqet îro dewleta Tirk taybetî jî çiqasî qirkirina fîzîkî ser me bide meşandin jî çiqasî qetlîam û komkujiyên reşkujî ser me bide pêkanîn jî feqet li aliyê din beramberî wêne jî mirov dikare bêje bi şerê xwe yê taybet meşandina şerê taybet re dixwaze gelê Kurd di aliyê nasname de, di aliyê çand de, di aliyê huner de, di aliyê hemû aliyê jiyanî de bikaribe tu gelê Kurd tune bikîti heta niha yanî tiştekî xwe neda poş û bi taybetî jî Herî dawî mirov dikare bêjî nêzîkî yanî salekî ye li ser gerîlayên azadiya Kurdistanê çekên kîmyayî yên gazê kîmyawî dide meşandin. Bêguman ev e jî yanî binkeftina wê diyar dibe çawa ku îro xwe ji hinek qadên çiya vekişand, çawa ku îro di dîrokê de jî li beramberî Kurdistanê û li beramberî gelê Kurd ser neketiye, îro heman tişt dîsa dubare dibe yanî mirov dikare bêjî kengî serkeftina gelê Kurd nêzîk dibe. Bi nêzîkotiyên xwe ên bêhelaqên şer li ser gelê Kurd, li ser jina Kurd, li ser zarokên Kurd, li ser xwezaya Kurd dide meşandin. Yanî bêguman eger em îro li pergala xwe jî temaşe dikin, hêmanek bingehên ya pergala xweseriya netewa demokratîk lingekî wê sereke azadîxwaziya jinê ye. Em hemû jî dizanin hem ji perspektîfên rêbertî hem ji nirxandinên rêbertî hem ji nêzîkotiyên rêbertî ên li beramberî jinê çi qasî girîngî daye azadiya jinê. Ji ber ku gelek nirxandina de jî tê gotin yanî azadiya jinê yanî azadiya civakê di azadiya jinê re derbasdar e. Eger em îro weke jinên Kurd azadiya xwe misoger nekin em azad nebîn bêguman em ê nekarin. Civakekî azad jî bidin avakirin an jî bidin afirandin. Ji bo wêna jî rêbertiya me demê pir zû de ketiye ferqa zanabîna vêna û li beramberî vêna çawa ku got sedsala 21 sedsala azadiya jinê ye. Li ser wî bingehî em weke jinên Kurd weke pêşengên tevgera azadiya Kurdistanê di pêşengtiya jinê de îro mirov dikare bêje li seranserê cîhanê di aliyê rêxistinî de, di aliyê civakî de, di aliyê hemû awayên civakî de mirov dikare bêje pêşengtî û rolê xwe yê esas dileyîzin. Ji bo wêna jî bi taybetî dewleta Tirk û faşîst ji jina rêxistinkirî ditirse. Ji ber ku dizane eger jina rêxistinkirî bikare bi xwe di nava civakê de, di nava malê de, di nava gel de xwe rêxistin bikite, wê ew civak, wê ew gel jî bigihete astekî wisa ku xwe rêxistin bikite. Ji xwe dema civakek bikare bi xwe li beramberî dijminê xwe, li beramberî êrişên ku hem fîzîkî hem rewaniyên ku tên ser civakê bikaribe xwe rêxistin bikite, tu hêz nekare wê civakê têk bibe, wê tu hêz nekare li beramberî wê civakê yanî bisekine. Ji bo wêna jî di demên dawiyê de jî bi taybetî jî êrişên li ser jinên Kurd di asta pêşengên jinên gelê Kurd de mirov bi awayekî berbiçav dibîne yanî çawa ku yanî evanê jî hemî yanî di asta pêşengo de tê kirin yanî me dît çawa li Silopiyê sê jinên tekoşer sê jinên yanî ku bikaribin civakê rêve bibin ji aliyê dewleta Tirk ve hatin qetilkirin. Eynî heman demê de sê jin yanî bi hevdu re li Kobanî hatin qetilkirin. Yanî sê jin li Parîsê hatin qetilkirin. Herî dawî jî heval Evîn û heval Mîr û heval Evdirehman yanî li Parîsê hatin qetilkirin. Mirov dikare bêje yanî eger mîsoger weke jin em bikaribî azadiya xwe bi serkeftinê tacîdar bikîn, ji xwe bêguman wê xweziyê ew civak an jî ew neten netew bikaribite bigihe armancên xwe yên azadiyê. Kongre, konferansên di asta netewî de yanî jinan di pêşengtiya jinên Kurd de çêdibin, evane bi serê xwe yanî bi destava anîna serkeftinên pir cidî û pir mezin in di kesayetiya gelê Kurd de. Mirov dikare bêje hinek xebatên ku di asta jina Kurd de li seranserê cîhanê dihat meşandin, mirov dikare bêje amadekariyekê yan jî hazirtiyekê ku ji bo di pêşengtiya jina Kurd de kongreyekî netewî ya Kurd were lidarxistin tê bê kirin feqet li beramberê wêna jî dijmin ji bo ku nehêle ev di aliyê yekitiya Kurd de, di aliyê tenzîmkirina gelê Kurd de, di aliyê hevgirtina gelê Kurd de neyê pêkanîn. Bêguman yekane armanca wan û hedef wan qirkirina jinên pêşeng di asta jina Kurd de yanî ne tenê di aliyê pêşeng de mirov dikare bêje hemû jinên îro yanî di bin navê Kurdîtiyê de jiyan dikin ên ku bi rûmeta xwe, bi kesayetiya xwe, bi netewa xwe ve, bi rêbertiya xwe ve, bi civaka xwe ve, rêxistina xwe ve girêdayî mirov dikare bêje hedefa dewlet û Tirk in yanî li Bakurê Kurdistanê me dît çiqas yanî polîs û eskerên dewleta Tirk destê xwe avêtin yanî keçên Kurda yanî ji bo ku bikaribe civakekê bêxe destpêkê wê jinê bêxe piştre wê civakê bêxe ji xwe eger jin azad be an jin kole be xwezayê ew civakê an kole an jî azad jiyan dike ji bo wêna jî mirov dikare bêje divê li beramberî vêna weke jina Kurd bi taybetî jî bi jinên cîhanê re mirov bikaribe ti yekîtiyekê li ser azadiya civak û azadiya jina bide avakirin li ser pergala xweseriya netew û demokratîk ya ku Rêber Apo pêşwazî tevayî gelo kirî em ê encaq wiha bikaribin hem serkeftina azadiya jinê hem jî azadiya netewî bi taybetî jî mirov dikare wê demê em bê jî erk û berpirsyartiyên xwe yên li beramberî Rêber Apo bi azadkirina fîzîkî ya Rêber Apo re encaq em ê wisa bikaribin li beramberî rêbertiya xwe û şehîdên xwe rexnedaneke rast bidin. Belê yanî ne tenê komkujiya ku li Parîsê di nehê Çilê de 2013 hatî pêkanîn li pêşiya wê jî yanî gelek qirkirin gelek komkujî li ser gelê Kurd hatine pêkanîn feqet ev komkujiyên ku li ser gelê Kurd li ser zarokên Kurd hatine meşandin mirov dikare bêje hemû jî weke faîlê meçhûl hatine binavkirin û her tim yanî hatine sernexamtin ji ber ku faîlê wan diyar e ji ber ku ê ku qir kiriye ê ku qetlîam pêk anî di asta dewletê de diyar e feqet her tim tê veşirtin her tim ji aliyê ne tenê dewleta Tirk ve mirov dikare bêje di aliyê hêzên navdewletî de her tim ev komployên wisa li beramberî tevgera azadiyê li beramberî jina Kurd li beramberî gelê Kurd her tim tê sernixumandin û tê veşirtin. Yanî yek ji sedemê wê herî bingehîn mirov dikare bêje ji ber ku hem weke dewleta Tirk hem jî wekî hevkarên wan ê. navnetewî hemû bi hevdu re şirîk in li beramberê ev komployên ku li ser jinên Kurd, ser gelê Kurd tê meşandin. Mirov dikare yanî hemû şirîkê hev bibîne ji ber ku rastî taybetî piştî qetlîama Parîsê ya nehê çile li beramberî heval Sara wan hatî kirin, li beramberî Tevgera Azadiyê, li beramberî jina Kurd, li beramberî gelê Kurd hatiye kirin. Mirov dikare wiha binirxîne ji bo ji ber ku ew nehat ronîkirin, ew qirkirin nehat ronîkirin. Her çiqasî weke gelê Kurd, weke jinên Kurd yanî bertek hatin raberkirin, tekoşîn, berxwedanî hate bilindkirin. Feqet di asta navdewletî de mirov dikare bêje yanî piştgiriya sîxura hat kirin, piştgiriya yên ku qetlîame kirîn, piştgiriya wan hat kirin û hatin veşortin. Ji bo wêna jî mirov dikare bêje ev jî ji bo ew kesê ku vê çalakiya herî dawî ku li beramberî heval evîn wan pêk anî an jî wê reşkujiya ku kirî rastî jî mirov hemû jî yanî hem di nava gel de hem di nava rêxistinî de hem di nava hemû aliyên civakî de dema ku mirov lê dinêrite eger ew reşkujî hatibo zelalkirin weke dewletên yanî ji xwe em hêvî ji dewletên navnetewî nakî feqet yanî mirov dikare di asta civakî de yanî beramberî van komkujiyên ku li beramberî gelê Kurd li beramberî jina Kurd tê meşandin de di asta bertek de di asta nêzîkatiyê de di asta yanî parastin de mirov bikare bite yanî hê zêdetir erk û berpirsyartiyên xwe li beramberî jinên tekoşer ên jina Kurd û tevayê cîhanê mirov bikare bite bidin destnîşankirin dibe ku îro yanî di kesayetiya jineke Kurd de hat pêkanîn feqet yanî sibe dibe ku jineke din pêşeng be ji ber ku îro hemû jin eynî êşê jiyan dikin. Hemû jin yanî dibe ku dolê reng de, dolê bawerî de, dolê ziman de ji hev du cuda bin. Feqet dema ku em îro temaşe dikin yanî her jineke ku li ku derê jiyan bike êşa wan, xema wan hemû yanî em dikarî bêjî yanî eger îro jineke li parzemîneke din jiyan bike feqet em weke jin li vê derê mirov dikare êş û hevdu yanî hîs bike ji ber hev ve bêêş an jî ji ber hevdu ve kêfxweş bibe mirov dikare bêje ev e jî hêmanekî sereke yo jinbûyînê ye. Li beramberî reşkujîya ku li Parîsê di ser kesayetiya hevala Evîn şoreşger û tekoşervana pêşenga jina Kurd heval Mîr û heval Ebdurehman de hatî pêkanîn li beramberî weke jina Kurd weke gelê Kurd yanî kîna me pir zêde ye feqet ev kîna ku bi me re ev êşa ku bi me re ev yanî tiştek ku hatî jiyankirin li beramberî gelê Kurd ne tiştekî hêsan e an jî ne ji rêzê ve em nabînin û em wisa jî temaşe nakin û nêzîkatiyên me jî wê bi wê rengî ve em ê vê êşa xwe vê kîna xwe ya li beramberî dewleta Tirk bi taybetî jî dewleta faşîst em ê vegerînin asta rêxistinbûyînê û li beramberî nêzîkatiyên her cure zayendperestî be, netewperestî be di çi astê de be em ê xwe rêxistin bikin û li ser wê bingehê bi taybetî jî azadiya fîzîkî ya Rêber Apo û pêşengtiya jina Kurd e mîsogerkirin û armanca herî sereke mirov dikare bêje di aliyên netewî de azadiya Kurdistanê. Ji bo ku êdî ev reşkujî li beramberî jinên Kurd, li beramberî gelê Kurd neyê dubarekirin, mirov dikare bêje di asta civaka Kurd de erk û berpirsyartiyên ku ji civaka Kurd tên xwestin hene. Ji ber ku êdî dem ne ew demê berê ye, pêvajo ne pêvajoya berê. Divê kêliya ku em tê de jiyan dikin weke gelê Kurd em yanî jiyanekî asayî jiyan nekin ji ber ku mirov yanî destpêkê de jî min da diyarkirin êdî em bi ber bi kêliyên xwe yên serkeftinê ve diçîn. Ji bo wêna jî erk û berpirsyartiyên me jî hîn mezintir dibe. Dibe ku di rojên pêşiya me de em berdêlên pir mezintir jî bidin. Dibe ku yanî divê em Xebata ku me îro dikir em sibê yanî xebatên berfirehtir û mezintir bidin meşandin. Em nebêjin yanî me heta vê derê ket kir, me heta vê derê berdêl dan. Ji vê şûnde em ê bimînin hîvî. Ew destkeftiyên ku di encama berxwedaniya şehîda û tekoşîna Rêber Apo de me îro qezenç kirî, êdî dem dem û parastina wan destkeftiyan e. Em bikaribin li ser wan destkeftiyên ku Rêber Apo û şehîdan ji bo me daye avakirin, em xwedî lê derbikevin. Bi taybetî jî di nava Gelê Kurd e em bikaribin yekitiya netewî bidin avakirin. Rastî êdî dem hatiye yanî mirov nikare ji bo malbatekê an jî ji bo eşîrekê yanî vê yekitiya netewî her tim paş ve bavêje an jî yanî bibe sedem ku yekitiya netewî neyê avakirin. Ji bo wêne jî divê demildest em bikaribîn yekitiya xwe ya netewî bidin avakirin ji ber ku hem di nava Kurdistanê di navxweyî de hem jî di nava dewletên navnetewî de em dibînin yanî komployekî dubare li ser gelê Kurd dixwazin bidin meşandin. Komploya ku. Bi girtina Rêber Apo encam nebî Rêber Apo vala derê xistî îro dixwazin kompleyê berdewam bikin û li ser gelê Kurd bi meşandina tecrîda ku li ser Rêber Apo re bi qirkirina jina re bi êrişên li ser Rojava li ser herêmên parastina medya re mirov dikare bêje yanî dixwazin êdî vê sedsalê jî ji gelê Kurd bistînin û gelê Kurd di vê sedsalê de jî serkeftina xwe mîsoger nekin. Bi taybetî jî di aliyê nav yanî weke gelê Kurd mirov bikare bi ti rastî her çi qasî di aliyê gotin de an jî di aliyê nêzîkatî de di nava gel de kêm jî be di asta şerê gelê şoreşgerî de were jiyanî kirin. Feqet ev ji bo me gelê Kurd kêm e divê mirov bikare bi ti di hemû aliyên wê ve bikare bi ti rastî jî şerê gelê şoreşgerî di nava civakan de bi taybetî di nava herêma ku mirov tê de jiyan dike weke Kurdistanê em bidî meşandin ji bo ku em bikaribin bi taybetî hem azadiya Rêber Apo hem jî serkeftina xwe misoger bike seranserî Kurd yanî cîhane Kurd belav bîne û li her derê yanî êdî cîhan jî yanî şahadiya azadiya Kurdistaneke xweser dike ji ber ku êdî ne tenê gelê Kurd ji bo azadî xwe raviye ser piya mirov dikare bêje hemû netewên cuda, rengên cuda, baweriyên cuda îro ji bo azadiya Kurdistanê ji bo xweseriyeke demokratîk mirov dikare bêje xebateke pir berfireh tê meşandin. Bi kurtasî em dikarin bêjin heta ku em serkeftina xwe misoger nekin, heta ku yanî yek damla xwîn di laşê me de biherike em ê li ser fikir û felsefeya Rêber Apo bimeşin û heta em azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger nekin em ê nesekinîn. Hem wê jiyan ji bo me hem jî wê ji bo dijminê xwe em ê nehelî rehetî bi çavê xwe bibîne. Ji bo wêna jî herî dawî em dikarîn bêjin di avakirin û înşakirina paradîgma netewa demokratîk de çi erk û berpirsyartiyên ku bikeve ser milê me em ê pêk bînin û li beramberî wêna jî ji bo ku em bikarîbin bidin jiyanîkirin hem di herêmên derdora xwe de hem jî seranserê cîhanê çi pêwîst bike em ê pêk bînin.